Belê temaşevanên hêja daxwaza Platforma Zimanê Kurdî ku kandîdên ku li Bakurê Kurdistanê tên nîşandan ku zimanê Kurdî bizanibin û di bangeşeya xwe de jî zimanê Kurdî derbixin pêş, Cîgirê Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê Sedat Doğan ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Sedat. Kek Sedat daxwazek gelek zelal ji alî Platforma Zimanê Kurdî. Kandîdên ku li Bakurê Kurdistanê tên nîşandan ji bo şaredariyan her wiha ji bo parlamentoyê jî divê Kurdî bizanibin. Nirxandina te li ser vê mijarê çi ye? Silav rêz kekê Delal. Rastî em wek Platforma Zimanê Kurdî û wek Partiya Însan Azadî jî em bi hev vê daxwaziya me ev e. Niha li ser vê erdnîgariyê, li ser nav bi sînorê vê dewletê de nêzîkî 30 milyon Kurd dijîn. Ev ev hemwelatîna bacê didin dewletê, ji dewletê leşkeriyê dikin, heçî qanûnê tê ser wan bi cî îcabê wê bi cî tînin. Di hemberê vî tiştî gerek mafik mafkî xwezayî, mafkî mirovatî mista vî va hemwelatiya keve. Ew jî çi yî? Kî mafê ziman wek mafê jiyanê, wek mafê bê çawa av av û vexwarin, bê çawa xwarin û xwarin û xwarin, bê çawa cîkî lê merelê reketin mafkî xwezayî, zimanê mirova jî wek mafkî xwezayî, dewlet mecbûr e gi vî mafî bide kurda, gi zarokê xwe bi zimanê xwe fêrî Çanda xwe bike, fêrî zimanê wan bike, ji mekteba seretayê dayikê hetanî zanîngehê û beşê qadê jiyanê temamî de kanibe zimanê xwe bê tirs, bê weka wê tehlîke, bê bi rehetî, bi weka yê wek di çerçewa wekheviya hemwelatiya de zimanê xwe bînî zîn. Daxwaz ev e, ev yek. A du da. Ew kesê bê ez par weka wê siyasetmedarê kurd im, ez kurda temsîl dikim, mecbûr e ew kesa bi zimanê kurdî zanibe û telebkarê daxwazkarê mafê zimanê kurdî û çanda kurdî be. Ew kesê dibê ez birayê kurda bim, ez hevalê kurda me, ez kurda hez dikim, gerek ew jî ji kurda re bibe alîkar. Vî mafa mafkî xwezayî, mafkî jiyanî gerek vî teqez vî vî mafî ji Kurdan re bê qebûlkirin. Wextê nê qebûlkirin jiyan tê astengin, bê wekayê problem derdikeve, nakokî derdikeve, nexweşî derdikeve. Bi kurtayê ez karim vêya bêjim keko. Kekê Sedat nuha Partiya Însan û Azadiya jî hevpeymanek di Hevpeymaniya Azadî û Demokrasiyê ya Kurd de ye. Gelek caran hdp namzetên ku li Bakurê Kurdistanê destnîşan kirine, yanî bi xwe jî ji derveyî ku ne Kurd in, bi Kurdî jî nizanîbûne, soz dane ku fêrî Kurdî bibin lê fêrî Kurdî jî nebûne. Yanî wekî hevpeymanek li gel hdp, li gel Partiya Kesk û Çepgîr, Nirxandina we an jî pêşniyara we ji hdp re çi be? Yanî rastî pirsgirêkên nava HDP'ê pirsgirêka wan e. Gerek mere wê pirsê ji wan bike. Yanî hûn çima endamê xwe weka wê namzetê xwe hûn wan fêrî zimanê kurdî nake ew pirsgirêka wan e. Ema daxwaziyên me ev in, di wextê protokola di nav hevpeymana di nav xwe de hatî çêkirin, navê tifaqê hatî çêkirin jî xalê wê wextê me re bala xwe bide. Îcar cara yekem bi wekayê şênber û bi daha rûber tê xuyakirin kî daxwaza taleba zimanê kurdî li wê rê hatî çêkirin. Yanî sê çar xal hene ew xalna temamî bi bi eleqa wê bi ziman, bi daxwaza ziman e, bi daxwaza çandê ye, bi daxwaza mafê kurda ye. Di vê vê derê vê îcar hilbijartina îcar de weka wê daxwaza kurda daha zêde, daha weka zîrek tê xuyakirin. Kurta hêz karin veya bêjim keko. Kekê Sedat, Platform her wiha daxwaz dike ku partiyên siyasî bê ferq û cuda yanî ji AK Partî bigire heta hdp heta CHP ku bangişên xwe li Bakurê Kurdistanê bi zimanê Kurdî bikin. Dîtina te ser wê yekê çi ye? Wellahî di vê tiştê de du tişt gere me re yanê Kurd di vê li ser vê mijarê gerek Kurd şiyar bin. Yanê tiştêk ji devê însana ji devê mirova derdikeve gere wî yê qeyd bike li cîkî û tiştêk dikin wî jî ayrî qeyd bike. Yanê gerek kiryarê wan û gotinê wan hevdu bigirin. Yanê tu ji yekî li sibê heta êvarê tu bê ez birê te min tu birê min e ez ji te hez dikim hez dikim ama işaretê hezkirinê heye. Gelo ka tu çi nirx tu çi qîmetî didê tu çi degerî didê tu çi mafî didî wî merivî. Yanê hezkirina bê xwê bê rûn bi kurmanciya me kevnare dibê nanê bê xwê hezkirina bê xwê bê rûn tu eklê nade mere gere mere bi ev siyasiyê partiyê ê kurda jî ê ne ê kurda jî Ê gi dibê em ji Kurda hez dikin û em îşte em biratiyê qala biratiyê dikin, gerek erka wê biratiyê bi cî bînin. Gerek weka wê şert û mercê wê heye. Îro yanê wextê bi wek hewê du hev mirova li Kurdkî li Tirkî bineri, gelo çi firqa wan heye kî gi Tirk li vê li vê dewletê mafê xwediyê hemû mafa ye, ama Kurd li ew jî yanê ew tiştê li ser wî Kurd merivê Tirk bi tê ferzkirin ser merivê Kurd jî tê ferzkirin. Kurd jî wa tiştek gişa bi cî tîne, feqet kurd hîn yanî tişkî pir eyb e, tişkî pir şerm e, hîn nikane zimanê xwe rê zarokê xwe bide, hîn nikane bê wela ez jî hemwelatiyê vî welatî me, di mektebê de bira ziman zarokê min jî fêrî zimanê xwe bibe. Yanî vaya tu di tu hiqûqê di navê vî tiştî tune yî, kurd ez dixwazim vêya bêjim keko. Spasiya te dikim kekê Sedat Doğan, cîgirê Serokê Giştê Partiya Însan û Azadiyê ji Diyarbekirê li gel me.